Ji bajarê Qamişlo heyanî cihê ku hûn lê ne li me temaşe dikin silav ji we re temaşevanên hêja. We îro gera me di nava bajarê Qamişlo de bê bi taybetê aliyê wê yê rojava di navbera taxa Cûdî û taxa Enteriyê de. Me ji vê xelekê re mijareke dîrokî amade kiriye. Bûyera vê mijarê heya niha di bîrdanka niştecihên herêmê de zindî ye. Em ê mijara xwe piştî danasîna pirtûkê nas bikin. Ji nava xebatên wergera kurdî, pirtûka bi navê Nivîsînên Bijarde ji aliyê nivîskar û wergêr Dildarê Şeko ve wergerî kurmancî bûye. Naveroka pirtûkê bi giştî nivîsên tewrîk û bîrdozî yên ramyarê leşkerî polîtîk Mahîr Çayan dihewîne. Di van nivîsan de rewşa pergala cîhanî ya emperyalîzmê gihiştiye çi qonaxê û zirarên wê li ser çanda civakî, her wiha şoreş çi ye û çawa şoreş li dijî pergalê dikarê rabê li ser piyan, tên diyarkirin. Pirtûk bi xwe berhevkirina van hemû nivîsan ên ku bi destê Mahîr Çayan hatine nivîsîne. Ev nivîs bi giştî bi zimanê tirkî ne û bi destê nivîskar û wergêrê nirxdar Dildarê Şeko wergerî zimanê kurdî, zaravaya kurmancî bûye. Xebata wergera vê pirtûkê ku bi zimanê kurdî bûye pirtûk û ketiye nava destên me, ji bo bîranîna Huseyîn Cewahir ê ku di yekê hezêrana sala 1971 ê de şehîd bûye, hatiye derxistin. Derbarê wergera pirtûkê de wergêrê navborî wiha tînê zimên. Armanc ji wergerandina vê pirtûkê ew e ku em sûdê ji têgînên kurdî yên îdeolojîk û felsefîk bigirin û bi kûrahî xwe berdin nava felsefeya kurdî da ku bi kurdî em tê bigihêjin. Komkujiya Cirnikê rawestgeheke bi êş e heta niha di bîrdanka xelkên Qamişloyê de maye. Ev bûyer derheqê malbata Kabreş de pêk hat. Wê pirsa me girêdayî vê mijarê bê îro. Komkujiya mala Kabreş ango wekû tê nasîn komkujiya Cirnikê di kîjan salê de pêk hatiye? Pê bihêzirin bê di kîjan salê de ye û em binêrin bê xelkê Qamişlo jî çi bersivê didin me. Em niha jî gera xwe dest pê bikin. Alo merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Başî xalo, halê te çi ye? Merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Xalo navê te bi xêr em te nas bikin. Memîş. Hûn xelkê vê derê ne? Ha belen. Hûn berê xelkê vê derê ne. Em ê pirsekê ji te bikin. Em ji xwe ji televîzyona stêrk in. Stêrk TV. Em pirsa dikin yê ku dizanê em xelatekê din wan. Mijara me îro mijareke dîrokî ye. Temam ez bawer im gerek tu nas bikî. Komkujiya mala Kabreş tê bîra te? Ev di kîjan salê de çêbûye? Tê bîra min bes nizam kîjan sal bû wela. Nayê bîra te? Ez çar xiyara te bêjim tu belkî were bîra te. Heştê weza de bû. Ez nizam ez ê çara ji te re bêjim ka binêr kîjan ji wa ye. Temam 1970, 75, 80 û 85 kîjan ji vana ye? Yek ji van. 83. Ê? 83 bû. 83 tune ye. Me got 70, 75, 80 û 85. Kîjan e? 80. 80 bû, 80 bû. 80 bû? Ha. Te destpêkê de jî got. Na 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 ez min got 80 bû. Erê. Ez am 80 bû tê bîra min. Erê. Ez am 80 bû bes bi debt bi nizanim. Wê çaxê hûn li vê derê bûn? A min vir bûn erê cirnikê bû. Piştî dinya baran bû, herî bû, serma bû. Erê. Weke min got tê bîra min. Erê. Em ne Te dest 1980 ye. Ha. Tu jê bawer î? Ha bedel. Tu naguherî? Ha. Tamam baş e bijî Wê te re. mintiqê de bûn. Hîn hîn zakîra te xurt e. Tamam kam xelatekê bidin te. Tamam ev jî ya te ye. Spasiya te dikin. Destê te sax be. Saet xweş. Xatirê te. Xatirê te. Xalo merheba ji te re. Tu çawa yî? Qewet be ji te re. Ka xalom te nas bikin. Ez navêm Ferhan Ebdu Husên. Hûn xelkê virin? Em xelkê virin. Hûn zû de xelkê virin? Em zû de virin. Tamam ez ê pirsekê ji te bikim. Em televîzyona Stêrk TV ne ji xwe. Ehla û sehla ser çavê me. Wey ser çavê me çavê te hezar salî bin. Ehla û sehla ser çava. Komkujiya mala Kabreş. Tê bîra te? Xwedê ne gelekî ez ser bêjim. Ez zû de li vir me ez Şamê bûm nema tê bîra min tiştê hat Tamam. gelekî nayê bîra min. Ev komkujî di kîjan salî de çêbûye? Ez ê çar sala ji te re bêjim yek ji wa ye. Ya mala kîjanê? Mala Kabreş. Li Cirnikê çêbûye. Jê dibêjin meczera Cirnikê an ya mala Mezera Kabreş? Cirnikê ewa wexta ku gotin goş Tirkî nezirîn Ew hat bi xwe. navê derê. Ew bi Eywa. xwe a. Xwedê ez Şamê bûm kîja salî de ez nizanim. Tamam ez ê ji te re bêjim yekê ji wa bineqî. Eywa ka Tamam. bêjim. 1970, 1975, 1980 û 1985. Ez bêhme 85 e. Te Lê got di 80. 85 de ez hê esker bûm ekîd na. Ne ew e. Eywa 80 ye. Wa. Ha. Te serê bî. Ez ekîd 80 ye exî. Tu şansê xwe ne. Ez û şansê xwe ne. Erê. Ha. Tamam rast be me xelatekê bidim. De inşallah. Şaş be me rast. Na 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 rasta û wexta ku na rast bibêje ez ê xelatê dime te. Ji xwe. Erê ha. Erê çikî ekîd e. Ehlen û sehlen ser çava hatin. Dema baş e bersiva te rast e. 1980 çêbûye. 80 eywa. Erê. Em ê xelatekê jî bidin Ya tenha sîdî, û em saeta te we pîroz xweş, dikin. ehlen û sehlen Wey ser saxbê, çava. ya te xweştir. Kerem Çekî kir dibêje, qehwekê vexwe. Wey te her hebê. Hezar rehmet lê Efiyet bavê bê. û ser serî me Tu hate. saxbê, Ser bi çava. xatirê te. Ser Ser çava. çava xwe re. Merhaba ji we re. Çawa ne? Kî ji we jê hatiye di vê derê? Tu jê hatî? Hemû jî kawir tu xuya tu jê hatî. A min ji bo çi? Navê te bi xêr. Navê min Sîpan a. Navê te Sîpan tu xelkê vê derê yî? A ji Cum'ayê me. Tu li vir kar dikî yan tu hatî xwarinê bigirî? Na wala hatim xwarinê bim. Birçî bûyî? Na wala ema li cem min ne ez ê ji ware bim. Tu çi ware bû? Xwedê şahurma ji ware bû. Wa. A. Tamam ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî bê tu zanî bê ez ê xelatkê bidim te. A. Û tu nizanî bê tê şahurma ji mir jî bikirî. Ê xerab Xwedê heyran kir. A baş e. Şertekî xweş e. Ê bêje. Tamam. Komkujiya mala Kabreş tê bîra te? A xweş tê bîra. Tamam kîjan salê de bû ew? Ev Xwedê tarîx nayê bîra min. Tamam. Ez ê çara ji te re bêjim. Ser sivik bikim. Tamam. 1970, 1975, 1980, 1985. Ne 85 bû. Virde virde. Wala dibêjim 80 ye, wala 80 ye. Wa. A. Virde virde. Tê bê ew. Tê ser. A, ez bê ew. Te kîjan salê de çêbûyî? Ez 82 hate çêbûm. Berî min du sala bû. Beriya te Rengî du ez sal. nebûm yanî ji ber. Got hema me yê zariva. Erê man. Ew jî ne zêde kevn e. A, 80 yanî a. Bê 80. Ez bê 80. Tamam baş e bijî ji te re. Wela te xwe şawarma xilas kir. Ne ez ê dîsa ji te re kirim. Na ez sax bê. Ez ê xelatekê bidim te û ez ê herim. Destê te sax bin. Ka kirim kir ez ê ji ber Wey tu sax bê, efiyet bê ji te û emalê te re. Wey sax bê, xatirê te. Tê bişta lê ew. Kî ji we jê hatiye? Kî ji we jê hatiye? Ê em ê em ê pirsê. Ê tamam. Ka navê te bi xêr? Hemed. Hemed. Xelkê vê derî? Belê sê vê dê me. Erê hûn zû de xelkê birin yan na? Belê zû ve. Ev metamya te ye? Ha. Tamam. Ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem Tu ke. zanî be zê xelatê dide te. Bêje. Û tu nizanî bê? Kerem ke bêje. Tê me wekî ba me hemî bi xwarin bikê. Ya û şert û Xwarina me çava. ser Ez te. pirsê nadim jî û disa hemû ne xwarê Wey tu sax bê te her hebê. Serêm kerem ke. Komkujiya mala Kabreş. Erê. Tu pê hesiyaye? Belê ez pê hesame ji pişkanî ve ji me digotin. Tamam. Di kîjan salê de çêbûye? Ê wela kîjan salê bi debit nizanim. Ez ê çara ji ser bêjim yekê bineqî. Bêje. Tamam. 1970. 1975. Eywa. 1980. 1985. 80. 80. 80. Wilo cih de te lê xist. Wela ez bê 80 ya gerek 80 bê. Wa. Wela. Yanî gorî ber guhê te ketiye gotinê 80. Erê 80 ya 80 Di ya. kîjan salê de çêbû? Wê bizim walidên ot û nihê me ez. Tu negihayê de? Erê ez negihayê me bes ji me re behsê dikirin. Erê. Çûçkaniyên pê tirisandin hê çaxên biçûk bûn. Erê. Ha. Tamam. Te bimîne serê. Ha serê me. Tamam baş e bijî ji te re. Sağ ol. 1980 bersiva rast e. Ez ê xelatê bidim te. Sağ ol. Tamam baş e. Destê te sax bin. Saet xweş. Afiyet bij. Wey tu sax bî. Afiyet bij ji we re. Hûn her hebin. Sax bî. Edê çaxê te bixêr. Çawa yî? Ka ez ê pirsekê ji te bikim. Tu çawa yî? Sax bê te misawirê nê? Em te misawirê nin a. Em ê pirsekê ji te bikim, pirsa dikin ku dizanî em xelata dikin wa. Erê. Tu çi salê? Navê te bixêr? Hêvîn. Hêvîn. A a Hêvîn Hêvîn. Navê te xweş e wala. Erê tu sax bê. Sax bê. Navê te bixêr? Rostêr. Rostêr. Navê xwe xweş xweş û anî newlo. Navê me ne li gor emrê me ne. Na na tu jî ciwan ê newlo nebêjî xweş Sax bê. Erê. Tamam. Edê hûn ji vê derê ne. A. Tamam. Ji Qeneswêsin. Tamam. Komkujiya mala Kabreş tê bîra we. Wala min zarok bû emrêm 7 sal bû çê bû heta niha. Erê. Ê. Emrê te çiqas e niha? Emrêm 45 sal merdêm 75 e. Tamam. Ev ev meczere, ev komkujî Erê. di kîjan salê de çêbû? Xwedê enzam çile bû çê bû baran bû hema tê Erê. bîra me. Tamam. Ez ê te pê nebîstiye te jî. Na wala. Erê ew belkî wê çaxê nebû jî. Ev emrê min kî 7 sal bû erê. Erê. Tamam. Ez ê çar reqema bêjim yekê ji wan bineqêne. Tamam. Erê. 1970, 1975, 1980, 1985. Yekê ji wan bêje. Me got 70, 75, 80 û 85. 85. 85? A. Tê dibê çi? Yam jokeya ciyam 85. Ya tu jokeya ciya te. Ê vekî şaş bê. Ê wala nizam wilo çêbû mir. Ê? Na 85. Ê te meşte nekiriye pirs. 85. Tê dibê 85. A. Vekî şaş bê. Ê wala vam got bê cenzam. 80 yanî 85. Kîjan salê de çêbûyî qey? Xwedê em maldêm 75 li gor defter ailê û nüfûsê. 75. Ê. Te got Yani 80 yani 85 a. Çika me alaka Yekê cevabı neqî. 80. Ê? 80. 80. A. Er. Tî de 80. Tî wek ca xwe çi? A 80. Tamam demekî xweşik tê bîra te. Erê. Li gorî te got yani emrê te 7 sal bigî kêmî 7 sal a bêjî. Xwedê nizam Ber wilo. 80 rast e ber siba Erê, te. erê dexil. 85 şaş bû. Ê wala 80 nizam. Ez emrek çêbû erê. Tamam baş e we her du ber siba rast ez ê xelatekê bidim we. Sax bê, rehmet Tamam lê baş e be. destê we sax bê. Tamam ev ya te. Em ê yekê bidin te jî. Tamam. Wey sax bê ji ber we her du ber siba rast got. Destê we sax bê hûn bi xêr biçin. Sax bê, rehmet lê be. Sax bê. Hûn ji birin ne ji birin? Ê? Hûn ji birin hûn çawa ne? Ez pirsekê ji we bikim. Ê? Hûn her du. Ê? Ka ez ê pirsekê ji we bikim. Ka ez ê nav nav bo de û navê xwe ji me re bêje xanim. Muhammed Seîd. Tu ji xelkê vê derî? A. Ta ê Qamişlo. A, du salê min zat me vir. Tamam û navê te bi xêr? Ehmed. Ehmed tu jî ê vê derî? Ê vê derê me. Tamam. Ez pirsekê ji we bikim. Komkujiya mala Kabreş tê bîra we? Na wala na. Te pê nebîstiye? Na. Komkujiyek vê taxa Curnikê çêbû. Malbatek ji aliyê Tirka ve heme hate şêkxistin. Xwedê nayê bîra min tê bîra te? Na wala xwedê. Te pê nebîstiye? Na wala. Tamam. Ev komkujî di kîjan salê de çêbûye? Ez ê çar sala bêjim hûn yekê ji wan bêjin. Çê dibe? Hûn zanîn ez ê xelatkê bidim we. Wadê wadê ku ez zanim ez ê bêjim te nehewcê min bidim me. Ne ez ê çara bêjim belkî rast bibêjî. Xwe ke te ya rast nebêjî em ê ya rast derbêjin ne mişkile ye. Tamam tu jî û tu jî. Tamam em ê bêjin di kîjan salê de çêbûye. Tamam ev komkujî dik me got di kîjan salê de çêbûye? 1970 te de gêm kirine 70. 1975 1980 1985 Ka tu pêşî. 70, 75, 80 û 85. Wala belkî 85 bê. Wilo biraya te. 85. Te dê 85. Ê te te çi dibêjî? Ê me ez ê bêjim 75. Te dê 75. 10 sala tu vegeriyayî. Erê. Te bimînê ser wê? A. Sedî sed? Tu naguherî? Na. Tamam şaş be me ya rastî ji ser bêjin. Xwe rast be ji xwe tê xelata xwe bigirê. Tê? Tamam. Te jî bimînê ser wê? Naguherî? Vir de wir de? Na. 75 û 85 ne? Bersiva rast di navbera we her du de ye. 80 ye. Di navbera we her du de ye. Tamam baş em kêfxweş bûm we hûn dîtin. Saeta we xweş, destê we sax bin, xatirê we. جماعة مرحبا جوارة ونشاونا حالي ويا باشن حالي وجهي كام ام نابي ناس كم يجبو برسك يجوا بكر نافم خالد خالد نابي بخير باز باز از برسك يجوا بكم تمام مش برسار حاضرة برسك بكي بتشكي بري وي بيجي مسألة شيء وي بس دش نابي كم كوجا مالا كابرش خبري وجهي هم بي حسيانا او بيستيانا تبي هستيا تمام او كيجان صاري ده چی بویه خدای برای دلیل ام کجا سال ده چی تمام از چهار خيارات بيجن ونبنقين تمام 1907 1975 1980 و 1985 من چهار جوار گوتن یکی بنقين بيجم 85 تدي 85 وتي 80 80 او 85 و 80 تمام تي 85 80 تسري؟ Dijî 80. Em seriyayî. Çima? Belkî ew şaş be ha. Te seriya xwe bin? Ha rast. Naguharî? Na. 100%? Tamam ê te jî? Ha. Tamam rast ez ê xelat kim tûm ba. Û şaş bê ez ê xelat kim jemo bikim. Wa hela wa ez ê hela. Ser her du. Şuraya aşîtî arnê. Xwe aşîtî ne. Şuraya aşîtî arnê. Bersiva we rast e. 1980 de ev komkujî çêbûye. Ez ê herkê xelat kê bidûm we. Tamam ev ya te. Tamam ev jî ava rengî şîn ji te re. Tamam wey sawê ey spasiya we dikim. Çekî dibêjin. Wey hûn her hebin. Xatirê we. Saeta we xweş ser çavê. Em te nas bikin ev te bixêr. Navê min Şêro ye. Bêjnem bavê ge roj Enteriyê me. Ew ji Enteriyê ne. Tamam. Ê te? Besam. Esam. Tu ji Enteriyê. Ez ji Enteriyê. Hûn bi hev re ne. Em bi hev re Hûn dostê hev in. Gelek. Ha, 24 saet hev 24 re ne. Rê hûn bi hev re ne timî. Hûn berê ji xelkê Enteriyê ne ji xwe. Tamam. Û tiştê ku di Enterî de çêbûyî, derdorê Enterî çêbûyî hewe jî heye? Xwedê hinekî jî. Te kîjan salê de çêbûyî? 83. 83 de tê? 85. 85 hûn emrê we jî nêzîkî hev e. Em ez ê pirsekê ji we bikim. Tamam, hûn zanî ez ê xenatekê bidim we. Çê dibe? Tamam. Komkujiya mala Kavreş di kîjan salê de çêbûye? Tê bîra te? Xwedê bavê me behs kir car. Hingê em digot zarok bûn. Ez 83 me. 84 5 wa da. Besa tu dibê çi? Ke besa? Xwedê li gor malumata 80. Gor malumata bi 80. Tiştiyan pê zanî. Ew dibêje dê Çê bû bû yak şûn sal sê sal 85 wa da. Nizanim ew hûn çi dibêjin ha ez ê çar xeyareta bêjim û yekê ji wan binexim. Bêj kerem. Û şansê xwe. De xwedê bikê Tamam. 1970 1975 1980 û 1985 kîjan ji van heye? Min çar gotin. Êm zê seriya xwe mînim besa. 85. 85. Ka besam? Ê? 80. 80. Besam ne wekte dibêje. Ya xî xwedê zê ser ya besam. 80. Ez poşman. Ez wek besam carna ez rast bir vê derbê ji bo xatir. Bir ew rast bê. Wa. Ha. Her timî tu rast î? Vê derbê bir. Em ê seriya her milkê bi ser kin. Bira besam tê serê bimînî. Xelas oka. Bir seriya te werê. Oka ba. Bu xwedê go ew te şaşiyê biqermîne ew gerek çi qebûl neke. Tamam. Em ê ser wê bimînin. Tê serê Em ê min ser ya besam. Tê seriya xwe bînê. Neyê ser dînî wî. Oka ba. Tamam baş e bersiva we rast e zanî. Tamam. Saet xweş. Hele besam. Ev bersiva we rast e. 1980 de çêbûye. Beriya got çêbê bê bi sê sala çêbûye. Te got 83 de ne? Erê. Ez ê herkê xelatekê bidim we. Wela bi xwe xelat gerek besam têne re belê ez ê bidim we her du. Tamam baş e besam kerem bike. Ê te jî kerem bike. Spasiya we dikin. Çikê dibêjin? Wey tu saxî. Wey te her bê tê. Wey tu saxî. Pîroz bê li we û destê we saxî. Hûn her hebin. Di duwazdehê berfanbara sala 1980 de ango duwazdehê meha 12 di vê mala ku niha em jê derketî de komkujiyek rû da. Ev komkujî derheqê malbata Kabreş de bû. Ji ber ku Kurd bûn, welatparêzî di hundirê xwe de hewandibûn, dewleta Tirk bi çeteyên xwe derbasî binxetê bûn û ev malbat bi temamî şehîd xistin. Komkujiya mala Kabreş ji bo xelkên herêmê bûye bîrdangeke bi êş. Heya niha jî di bîra wan de ye û wê rojê bi bîr tînin. Belê temaşevanên hîja, salvegera vê komkujiyê jî li pêşiya me tê di duwazdehê meha 12 de, ji bo wê jî me mijara xelneka xwe ev hilbijart. Di sala 1980 de malbata Kabreş bû, di sala 2021 de jî malbata Gulo bû. Demekî dijmin ew dijmin e, heman hişmendî ye û heman dijminatî ye. Ji bo wê jî gelê Kurd divê ku ji dijminê xwe re hişyar bê. Li vê derê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe temaşevanên hêja, ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû û bi mijarek nû re bimînin bendî me, niha jî hûn bimînin xêr û xweşiyê de.